Hey bi derdê bi kulê bi mereqê. Dengê xwe yê xweş û stranên şoreşgerî vî hunermendê Rojavayê Kurdistanê serêşiyeke mezin ji bo herdu rejîmên Be'es li Sûriye û Êraqê çêdikir. Ji xelkê re parike rengîne bi sor gule. Hunermendê Pêşmerge Seîd Gabarî li sala 1956 an li gundê Xirbê Kejê yê bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê jî dayik bûye. Di zarokatiya xwe de ronahiya herdu çavên xwe ji dest da. Ji zarokatiya xwe ve hez ji strangotinê û muzîkê dikir. Ji destdana herdu çavan nebû rêgir li ber pîşiya pêşxistina heza wî. Sosin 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 al merga çiyayê Sosin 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 torîn al merga Peywendî bi herdu helbestvanên navdarên Kurd Seydayê Tîrêj û Cegerxwîn re kir. Gelek helbestên wan kirin stran. Yek ji stranên wî yê gelek naskirî Bilbilê Dilşad e ku Seydayê Tîrêj nivîsandibû. Li sala 1978 an ji ber guvaşên rejîma Be'sa Sûrî, Rojavayê Kurdistanê bi cih hişt û berê xwe da Başûrê Kurdistanê û li Hewlêrê bi cih bû. Digel hejmareke hunermendan tîpa Miliya Hewlêrê ava kirin. Piştî guvaşên rejîma Be'sa Êraqê jî li ser wê tîpê li sala 1981 an Berê xwe da çiyayên Kurdistanê û tevlî pêşmergeyan bû. Li sala 1982 an tîpa Şoreş ya Êzgeya Dengê Kurdistanê ava kir. Ey Kurd, ey Kurd, ey Kurdên bêkes û jar, bes ev qîrîn û hewar. Ey Kurdên dîl û hejar, bes ev qîrîn û hewar. Dijmin bikin tar. Di demê şerê li dijî DAIŞ'ê de jî Gabarî gelek caran seredana sengerên pêşmerge kiribû û bi stranên xwe piştevaniya wan kiribû. Ji bilî stranên şoreşgerî, Seîd Gabarî gelek stranên dildariyê û folklorî jî gotine. Stranên wî ji alî gelek stranbêjên kurd ve jî hatine gotin. Gabarî di nava civakê de gelek hezkirî bû û bîrdaneke bihêz hebû. Li Nîsana îsal û piştî ku ji welatê Elmanyayê vegera Hewlêrê, tûşî nexweşiya penceşêrê bû û ji bo nexweşxaneyê hate veguhestin. Li ser raspardeya Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî jî biryar bû Gabarî bi firokeyeke taybet a hawarçûnê ji bo Elmanyayê hatiba veguhestin. Lê li serê sibha çarê Gulana 2020 an li yek ji nexweşxaneyên Hewlêrê Seîd Gabarî wexera dawiyê kir.